Êvar baş, bîner û guhdarên berêz yên êvara Badînan yên Badînan Sat xweşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bîner û guhdarên berêz di rojeka em şîn bêjîn wek û evro de yanî berî 25 sala bi temamî li sala 1992 Perlemanê Kurdistanê hate danan. Û ew perlemane ew bû ku em bijîn verêja wî heta vê gavê em dê bi qonax qonax heyne ser verêja perlemanî ka wî perlemanî çi kiriye û giringiya perlemanî li destpêkê çi daye bo her welatekê taybet bo herêmekî wekû ku Herêma Kurdistanê. Dihîne ser qonaxên hebûna perlemanî û derêxistina biryara û cêbecêkirina wan di nava xelkî de û sîstemkirina em bêjîn jîn û jiyara xelkî di rêka dam û dezgahên hikûmetê jî de dê behs keyn. Paşan dihîne ser dema dîmayê ya vê gavê û hebûna perlemanî yan nebûna perlemanî heqîqet hêbetiyeka tê de yanî em bêjîn me heye me nîne wez'e bo çî welê hat bo çî nîne Nebûna vê gavê bo çi vedigerî te ve erê nebûna vê gavê li şerê navxwe mezintir e ku hingî perleman hebû lê vê gavê ew perlemane nîne. Ev e hemî dihêne giftûgûkirin bi mêvandariya diktorê zor hêja diktor Hewar Nêrweyî mamostayê zankoyê û taybetmendê em bêjîn Rojhelata Navîn di peywendiyên nîvdewletî de. Hejmareka pisyarên wekî vana me gotî dê digel diktorê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî hekir bi kerema xwe bînerên êvara Badînan bin. Doktorê berêz tu gele bi xêratî ser sera serçava evro bû êvara Badînan. Gelek spas. Zor zor spas. Ji bilî hebûna herêma Kurdistanê yanî hekerekî vêt welat bît, hekerekî vêt herêmek bît serbexwe yeka tam tê de hevîtin û tama jiyanê duristahî bi gehîtin û yasaya binyasî tebîî pêdivî çi tiştî ye? Cihekî ye ku yasa lê bi derkevin, em bijîn dîvçûn hebît û reqabe hebît û heta dîmayê. Ew jî dibîte nav herêk wekî xwe dê nav lênît em jî dê bêjinê parleman yanî. Pisyar ew e giringiya wî çi ye yanî bo her welatekî ku vêt ev nimûnên vê gavê me gotî hebin giringiya wî çi ye hebîtin? Belê. Sipas bo vê derfetê û herwesa silav û rêzêt min bo bîner û bîserêt. Badînan baş bîtin. Bi boçûna min perleman pênasa pênasa perlemanî bi xwe wek pênase yanî cihê gengeşê, cihê minaqişê pênasa wê. Komeka mirova ye li ser komeka babetan minaqişê ser dikin. Ku ew babet ew in jiyana xelkekî ve girêdayî. Belê bi jiyana wî xelkî ve girêdayî ye. Ew xelkê ku Di çarçovê wê we qewarê ku ew perleman û ew kes hatîne destnîşankirin bo wê cihê ku minaqşe tê de bikin. Bo carekê di mêjûya beşerî de ku bi navê perlemanî an ku muessese ku rêkxistinek hate dirustkirin wek sîstem bir hate birêvebirin bo welatekê bi navê sîstemê perlemanî bîtin. Brîtanya ye ku bo cara yekê bûye ev ezmûne derêxistî û bi rêka Brîtanya Evrûke ev sîstemê belavî zorîna welatê dinyayê bûy. Bes wê ramanê jî nagehînîtin wan welatê zorîna welatê dinyayê ku evrûke sîstemê perlemaniyê hey eyn ew tebîr û pênase û ew şêwazê rêkxistinî û karkirina perlemanî hem di peywendî digel hikûmetê û hem di peywendî digel serok û muessedê xwe ve li hemî devera wekî yek bin. Her deverekê bi xwe taybetmendiya xwe ya hey, her deverekê, her welatekê, her dewletekê ke sîstemê perlemanî bîtin, şêwazê xwe yê pênasekirin û şêwazê xwe yê karkirinê yê hey. Gelek welat wekî yek in, şêwazê rêkxistinê gelek welat jî wekî yek nînin di biyavê karkirinê de. Lewma eger em di bîroka dîroka mêjûya sîstemê perlemanî de berê xwe bideyne, wekî Brîtanya bo nimûne berê xwe bideyne, gelek caran perleman dihat pekxistin sîstemê perlemanî di Brîtanya de bo nimûne he. Yanî şah dihate ser desalatê careke dî perleman lawaz dikir, piştî çend fetreyekê careke dî cemawerî bi rêka nûnerê dixwe ve careke dî serhildaneke dî dikir, şah dîna xwe li ser sulteyê bo nimûne salê 1650 wê ve bo cara yekê bûye ku sîstemê perlemanî gelek xurt keft li Brîtanya de. Yanî eger em bên berê xwe bidin dîroka wan şêwazê wekî Brîtanya bo nimûne li zorîna welatê welatê diyê ku sîstemê perlemanî heye ev eyn ev şêwaze hebûye. Yanî çi bi rêka hêzeka serbazî perleman dihat pekxistin û hikûmet Perleman û muessesatê tê birêka serbazî dihat rêvebirin heta maweyekê kurt û heta dîmayekekê bên berê xwe bideyne. Inca eger em bihêne ser rastê Rojhilata Naverast de êkem ezmûnê welatê ku ku sîstemê perlemanî tecrube kiriye an ku dirust kiriye û û hewlatiya nûnerê xwe firekiye perlemanî û perlemanî heta radeyekî dewrê xwe hebûye Îran bûye. Salê 1950 dibêjinê şoreşa meşrûte an ku wekî destûrek şoreşa destûrî digotinê di wî serdemî de. Bes ev emrê wê gelekî kurt bûye. Ma wekî gelek kurd piştîngî roz hatin perleman topbaran kir û heta dî ma êkê careke dî şah zivrî ve ser desthilatê ve û piştîngî tûşî şerê êkê cîhanê bû ev dever ehemî bi şêweyekî giştî. Yanî eger min berê xwe bidenê bo nimûne sîstemê perlemanî serasê Rojhilata Naverast zivrî teve bû piştî rûxana du împeratorê mezinê di Rojhilata Naverast împeratorê Osmanî û împeratorê yê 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 Qacarê Îranê. Ji ber wê yekê Ev dewletê di nûkekê hatine dirustkirin jî tecrûba perlemaniyê wan gelek ya nû ye, tiştek nû ye bo wan. Madem tecrûbeyeka nû bît bo wan, bi boçûna min dê tûşî dehan ezmê cûracûrê pêwendiya bin di navbera perlemanê û deselatê, di navbera perlemanê û sulta teşrîiye de, di navbera tu sulta teşrîiye û sulta cêbecêkirinê de heta dîmayîkê. Ji ber wê yekê em ê berê xwe bidêne van hemî welatê Rojhilata Naverast em ê berê xwe bidêne zorîna wan welata ke perleman digotin sîstemê perlemanê bes perleman wek peyvek bûye. Perleman wek peyvek bûye yanî ci cara çalak û aktîf nebûye bi wê ramane ew me pê dîtî û me pê gulê bûyî me pê xwandî ew ew nûke ku li Ewropa heye. Zor baş. Yani Iraq baştirîn nimûne wê ye bo nimûne her çend înqilabatê eskerî hatine kirin. Tirkiye baştirîn nimûne wê ku nêzîka çar pênc cara înqilabatê eskerî yê hatine heta dîma yekê. Belê. Zor baş. Em dê behsê hindî keyin hîne ser wez'ê xwe yanî heqet çimku em dê pîş biçe hîne di nava mala xwe de. Yanî tecriba hebûna Perlemanê Kurdistanê li sala 1992 wekû kîjan tecribê bû, wekû kîjan nimûney em bijîn perleman li Kurdistanê hate danan, wekû kîjan çavlêkirina welatekê bû ku em bijîn em jî dê bi xwe perlemanekê çêkeyn nimûne wekî welatekê cîran em bijîn bila nêzîktirîn welat bît hêşta em di zikê wê de bila Iraq bît. Wekî kîşkê bû û çenda wî wextî ser de ya pêdivî bû û çenda serkeftî bû. Ev xwe bo cara yekê wextê xelkê Herêma Kurdistanê berev sindoqê dengdanê çû bo cara yekê nozdehî pêncî 1992 bûye bo cara yekê. Ew bû ji layê heft eger ez xelet nebim heft hizbên siyasî ku wî serdên bereyê Kurdistanê digotinê dengdan hatine kirin û rêja sîstemê rêjeyî bo cara yekê dirust bû ser astê Herêma Kurdistanê ku digotin heft li sedê ye bi mixabinî ve heta ev rûke her çend e ew yasa belkî mabê cî bes pê şûl pê nehate kirin. Kar pê nehate kirin. Çunke Herêma Kurdistanê bû pirsa te kek Bilbil. Herêma Kurdistanê beşeke beşeke serweriya xaka Iraqê yekgirtî ji ber wê yekê Ke sîstemê perlemanî bo Iraqê hebûye jî ji ber wê yekê otomatîk ev dê xwe tesîra xwe li ser Herêma Kurdistanê jî hebîtin ku ew jî wî şêwazê sîstemî hebîtin bes ne bi wê ramanê ew ku bi diristahî di Iraqê de perlemanê şûlê xwe dikir hema eynî wisa teb'a wê bihête vêrê nexêr ji gor pêgehê cografiya siyasî ya Herêma Kurdistanê ji gor eqliyeta ehzabê siyasî di Herêma Kurdistanê ji gor Wan xwestekê serekê gelê Kurd di mêjûya sedsaliya xwe de teban sîstemê perlemanê hate dirustkirin û pesendkirin jî bes li gor wan yasayê ku eger min berê xwe bidenê li perlemanê li salê 92 wê ve ku kar pê hatiye kirin belkî cuda bin gel wan şêwazê yasayê ku ku perlemanê Iraqê de hebûne û hikûmeta Iraqê ser wan yasaya çûye jî. Yan şêwekî giştî eger min berê xwe bidenê yanî piştî 2005 em şên bêjîne ku ku hikûmeta Iraqê bi şêweyekî fermî û resmî wek belge jî ku madde 117 yê destûrê Iraqê gelek can behs ser diketin, taybetmendiya Herêma Kurdistanê pesend kir bi muessesatê xwe ve, bi perlemanê xwe ve, bes ewa nota duyê heta 2005 Iraqê pesend nekiribû. Yanî Iraqa nota duyê heta 2005 ke sîstemê sîstemekê dirist e yê perlemanê bûye jî bes di heman dem de jî me dî jî ke Be'es û hikûmeta rejîma Sedam Husênî ser desthilatê bûne çi mecalek bo perlemanê nebû çi mecalek bo endam perlemana nebû Biryara takrewane bû. Biryareka takrewane bû bi şêwekî giştî ewa nûke gelek zor ewa nûke jî ku gelek welatê di Rojhilata Naverast bi taybet welatê di Erebî cêbecê dikin. Zor baş e. Em ê behsê hin dikin ka çenda serkeftî bû. Yanî madem kopiyek nebû li ya Iraqê çinku cihê me ferq e, hebûna me di gel wana de ferq e, têkelên cuda cudatir li vêrê ferq e, ew zulm û sîtema li me hatiye kirin me nevêt wekî we bûn berhindê me kire ferq. Yanî çend serkeftî bû. Di wî serdemî de em dê paşê hîne va serdema û em bijîn dirêjahiya jiyê 25 saliyê de. Belê. Eger em bihên Perlemanê Herêma Kurdistanê dabeş bikin li ser çend serdema bi şêwe gihîştî, em şên bijîn ser du serdemê cuda em şên dabeş bikin. Berî wextê rejîma Be'es. Belê, berî 2005 û piştî 2005. Yani ev dê wazihtir be bo bîner û bîserê te hewayên berêz jî. Yani berî heta berî 2005 em şên bijîn ew pêwendiyê di navbera ehzabê siyasî di Herêma Kurdistanê em şên bêjîn yanî di çend qonaxê xwe yê nazik de bû derbas dikir. Yanî qonaxa şerê em şên bêjîn, qonaxa piştî şerê jî em şên bêjînê. Yanî ew qonaxa şerê ku tûşî Herêma Kurdistanê tûşî qonaxa şerê navxweyî bûye. Sererayê wê çendê jî ke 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 me dît du hizbê serekiyê di Herêma Kurdistanê ku Kontrola Perlemanê Herêma Kurdistanê dikir jî bes ke ev her du hizbên serekî tûşî şerê navxweyî bûyne bes di heman dem de jî yanî bi rastî bi bûçûna min cihê şanaziyê jî bûye jî ku Perlemanê Herêma Kurdistanê kar kiriye. Yanî kar dikir, şûn dikir û piştgîra çi leyenekê jî nedikir. Yanî bi rastî re zû zû Tiştekî zor seyr e ev zor tiştekî xerîb e jî hani serastê serastê Rojhilata Naverastê. Yanî û her du hizb kontrola vî perlemanî dikin û her du hizb jî yê wek gotiyê pêk ve em bijîn şerekê dest pê kirî. Lê perleman jî yê karê xwe Yanî cihê destxweşiyê bi wê bo desteka rêveberiya perlemanê ya wî serdemê bi serahat em çên bêjîn. Ev fetre bes zor nevekêşa. Yanî em bihên bere xwe bidene ke ev her du hizbê serekî wekî partî û yeketî ke nêzîkî êk bûn careka dî rêkkeftina stratejî di navbera xwe de wajo kir bi bi harîkariya Emrîka li salê 1997 û 98 wê ve em hên bere xwe bidene. Hêdî hêdî ew aramî seqamgîrî bo Herêma Kurdistanê desteber bû, careke dî perleman çalak û aktîv bû ve, bes çi dengdan nehatine kirinê, yanî sala 92 ê heta 2005 ê her ew êk xula perlemanî bûye. Yanî nêzîka nêzîka 13 sala ev şêwazê êk xulî berdewam bû ku di heman demê tevî çar sala carekê dengdan hatba kirinê he sîstemekê anku Endam perleman hat bûne guhurîne yan jî dengdan hat bekirin, desteka rêveberî hat be guhurîne heta dîmayekê. Bes Encûmenê wezîra û heta dîmayê. Bes ev ez gelek giring e. Ji ber wez'ê navxweyê Herêma Kurdistanê û ji ber wez'ê Iraqê ku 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 Iraq di qeyranekê de dijiye, di qeyrana aborî de ew boykota aborî ku li ser Iraqê hey, serasê nêvdewletî û herwesa Iraqê boykot ser Herêma Kurdistanê de yanî du boykot ser Herêma Kurdistanê hebûyîne heta 2005ê. Ji ber wê ke ew taybetmendî Herêma Kurdistanê wesa dixwast ku ev Ku ev dengdana nehête kirin berdewam ev du hizbê serekî pêkve çalak û aktîv bibin da biçin istiqrar û seqamgîrî bo Herêma Kurdistanê desteber bikin heta ku bizane ew wez'ê dahatî dê berev çi qonax ve çîtin. Ji ber wê yekê heta 2005 ê yanî ev şêwazê teamul û peywendiya yanî ya ha bi rawest wekî balansekê wekî helawîstî ev şên bêjim mabûye heta 2005 ê ke 2005 ê me dît rixana rejîma Be'es careka dî Herêma Kurdistanê berev werçerxaneka dî ya ya gorankariya siyasî û aborî ve çû. Zor baş e. Ev pisyare. Anku ez şêm bêjim qonaxa dûtir ku em şêm piştî 2005 e ku ez bawer dikim di pisyarê cenabê te de em şêm piçek behs bikin. Zor baş e. Em dihîn belê em dihîn hema em bijîn piştî 2005 min viya piçek em gîrotir jî gehişbayîn lê wisa çêbû. Çimku piştî 2003 taybet em bijîn kontrolkirina Iraqê yan azadkirina Iraqê yan rûxana rejîma Be'es ka her navekê mirov li ser danît. Perlemanê Kurdistanê heman teb'ê cara ma, çimku hilbijartin jî hatine kirin. Hikûmeta Be'es jî nema. Serûçav hatine gorîn. Sîstemekê dî em bêjîn yê teamulê digel Iraqa êk parçe ya ku em jî digel dihate kirin. Kurdis Perlemanê Kurdistanê heman teb'ê sal û not û duwê ma, yan Perlemanê Kurdistanê gorankariyeka dî bi xwe ve dîte bi va egerên me gotîn nemana rejêmê, hatina kesên dî bo nava Herêma Kurdistanê û nava Iraqê heta em bijîn hukimkirina wana jî bo mawê em bijîn 11 heyva li ser Iraqê bi giştî. Taban bi boçûna min çi tişt wekî xwe namînin. Yani em nebişên em neşên bijîn ew gorankariyê. Me mifa li wê gorankariyê wergirt wekû perleman û wekû sîstem û dana em bijîn biryara. Mifa ew pirseke cuda ye em şê ku behse bikin. Bes wek gorankarî taban gorankarî dirust bûn ew pêlê gorankariyê serasê Rojhilata Naverast taban tesîra xwe wê wan pêlê gorankarî digihene Herêma Kurdistanê jî otomatîk tu bixwazî nexwazî jî bi taybet Ke ke serdemê teknolojiya û senet wasa pêşkeft. Taybet jî wî serdemî doktor min bibûre yanî sala 2005 dibîtin di gorapana siyasî ya Iraqê bi giştî de yanî pêgehê herî pês. Kurd bûye yanî heqet hind pêgehên diyên hêz nebûn çi ji layê Sunnî bigirî layê Şîî û her layanekî diyê pêkhatê Iraqê bîtin. Belê yanî em şên bêjin ew ew gurankarê serasê Rojhilata Naverast û şerê terorê ku li 2001 wê ve dest pê bûye û ku bi navê şerê terorê gurankarî di sîstemê siyasî di gelek welatan de çêbû wekî Iraqê, wekî Efxanistanê û hêdî hêdî berev Wan welatên erebî bi giştî. Berev qonaxê dîtirê wekî bihara erebî tên piştî 2011 teman ev tesîra xwe li ser komelgeha kurdî bi şêwekî giştî civakê kurdî ketin û otomatîk dê tesîra xwe li ser sîstemê siyasî û anku rêxistina şêwazê rêxistina siyasî ya Herêma Kurdistanê jî dirust ketin. Ji ber wê yekê ya li hemiya giringtir bû çûna min ku ku di berjewendiya gelê Kurd de bûye, berjewendiya muesesatê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de bûye, ew bûye ke piştî 2005 ev muesesatê ku 92 hatine damezrandin, wekî wekî sîstemê perlemanî bo Iraqê bo Herêma Kurdistanê, wekî perleman, wekî muesesatê dî di hikûmeta Herêma Kurdistanê di 2005 de ke rejîm hate guherînê, rejîmeka nû hate ser desthilatê, ev rejîme danpêdaneka şer'î da wan muesesatê di hikûmeta Herêma Kurdistanê. Yani eve gelek gire giringî xwe der yani dergeheke gelekî giring bûye yani ez şên bêjim te eve zor zor heta ev rûke jî em şên bêjîn ke ev taybetmendiya Herêma Kurdistanê ku nûke me heye wekî rêkeftinê di aborî bigire yê di siyasî bigire û heta dîmayekê yê di kiştûkalî tu bigire heta dîmayekê me heye jî hemî ser wan wan feqerê destûrê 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 Iraqê de hatine çespandinê bo nimûne wekî madê 117 bigire wekî madê 110 bigire wekî madê 112 bigire. Wekî madê 141 eger ez xelet nebe bigire, wekî madê êkê destûrê Iraqê bigire ku ev hemî wekî madê 140 gelek giringiya xwe bû mesela deverê Kurdistanê dervê îdare Herêma Kurdistanê bigire heta dîmayekî ev hemî çi ye kengî hatine çespandinê ku şerîyeteka yasayî û siyasî bi xwe ve dîtî 2005 wê vebûye jî. Bes giring pirseka gelek giring çi ye ke ev hatine çespandin di destûrî de Gelo çawa dihêne parastinê? Zor baş. Çawa dihêne cêbecêkirinê? Ew giring e yanî ya dî em bijîn biryar pê hat dan rast e ew em îtîraf bes me berhem divê di heqîqetê. Belê. Yanî eger em serastî Herêma Kurdistanê bihên berê xwe bidin lê 2005 wê ve bi rastî destxweşî li serkêdatiya siyasî Herêma Kurdistanê dikin ku şiyayne her çend ebîtin wan çar xulê di perlemanê Di wextê xwe de dengdan bihête kirinê. Rêkxistina dengdanê bo perlemanê, gorankarî ev e bi xwe belgeyekî gelekî zîndû ye yê baş e ku bo komelgeha nêvdewletê ku belê Herêma Kurdistanê berev wê nîvçe demokrasiya çîtin bi taybet bo destadewkirina desthilatê em şên bibêjînê. Ev e gelek giringiya xwe hebûye. Yanî bes ke xûla duhê xûla sê ya perlemanê ev hên berê xwe bidinê 2009 wê ve em ê berê xwe bidin careke dî Herêma Kurdistanê berev qonaxeke dîtir ve çîdin ew jî peydabûna opozisyonê û yekem car bi vî şêweyê. Fikra opozisyonê û şêwazê û eqliyeta opozisyonê çawa bûye, teamula wê, serederiya wê digel ehzabê dî, fikra opozisyonê bi xwe, ramana opozisyonê nav komelgeha kurdî çawa bûye, ev e careke dî wekî bijim şilqeke dî, mewceke dî li Herêma Kurdistanê keft. Serastê cemawerî, serastê ehzabê siyasî, serastê desthilata siyasî ya Herêma Kurdistanê jî kefte. Di heman dem de jî eger berê xwe bidene ke xaleka dî ya here serekê ke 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 bûye piştgîriya vê opozisyonê kiriye, di heman dem de serastê Rojhilata Naverast mesela Bihara Erebî ew saldanê di Bihara Erebî ke ke çêbûyne. Opozisyon xwe lê xwedan derkeft, xwe xwedan dana got esas ev e ev e xwesteka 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 gelê gelê Rojhilata Naverast e. Pa tevî di Herêma Kurdistanê jî ev tişte bike me dît ke 2011 jî me dît ew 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 hevdê Şibatê me dît ke hate cîbecî xwepêşandanê Silêmaniyê me dît hêdî hêdî ev ev wekî wekî teqlîda teqlîd min ê di navê dana ser teqlîda teqlîd ku hate kirin ku mixabinî ve bi boçûna min ew teqlîda teqlîd xwe cêgir nabîtin jî. Çunke ew felsefa opozisyonê ew me pê tebîr kirî û me pê ninyasî ye ku hebûye bi şêwazekê yê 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 lojîkî û eqlane ku hebûye di peywendiya de bi taybet ser rastê Ewropa de bi boçûna min Rojhilata Naverastê çi ne negihiştibî astê de ku me opozisyoneke kara û ya saxlem hebî. Belke Rojhilata Naverast bi giştî negihiştbî te wê opozisyona cenabê te lê dibîjî biçîktir lê bike were ser Herêma Kurdistanê êdî bo me çend bi zehmettir bît heta em bigihîne ser em bijîn wê astê. Yanî ez bi şêwazeke dî dê berê xwe demê ew jî ew e eger ew sîstemê 70 sedê yê rêjeyî yê perlemanê 92 yê hat ba aktîv û çalak kirin heta vê dîmayî gihaşt be boçûna min ev hemî beralaya jî serastê Herêma Kurdistanê dirust nedibû. Yanî min navê min baweriya bi sîstemê firehizbî hey, min îman jî ya pê min îmana bi demokrasiya jî ya hey. Bes ew netewê di qonaxa veguhastinê de adeten bi wan bûye kêşe ke. Ke ke neşêne sîstemekê darêjin ku rêgir bibin ji bo peydabûna anku zêdebûna van hemî hizbên siyasî. Çunke hindî hindî hizbên siyasî hebin ew qazî di komelgehê te parçekirin. Ke komelgeh hate parçekirin, mujteme hate parçekirin, tu neşiyê ku dengiyeke nîştîmanî anku eger tu çêke jî geleka bi zehmet e, tu dibişê vê netewê berev wê qonaxa veguhastinê bibe. Bes eger em bêjîn em dê hemiya bertan keyin û hizbên siyasî naçê bî çêbin, pa em dê çawa diktor bêjîn me azadiya heye û dîmoqratiye û her êk bîr û boçûnê di xwe bidetin û her êk azad e ka dê bi çi şêwe bîr û boçûnê di xwe derbikê. Çimku dîtin belê cenabê te dibijîtin hêşta zî ye yanî madem hêşta zî ye xelkê Kurdistanê hel em bijîn destebijareya çi kiriba çi kiriba ma bane hîviya du hizbê heyî yan jî ma bane pîviya perlemanê heyî yan jî eva xelet jî hindek rêçkêndî danabana ku gihizbana armanc. Belê. Ne ez nabêjim ku hizb dirust nebin. Min bi werê sîstemê fire hizbî hey. Bes ew rêjeyî tebî sîstemê rêjeyî tebî hebîtin tebî hatba çalakkirin û aktîvkirin. Bo nimûne her hizbekê di dengdanê de eger heft li sedê denga bi dest xwe ve neyne naçine di perlemanê de. Wekî Tirkiye heta Evrûke deh li sedê ye rêje deh li sedê ye. Li gelek welata şêwazê dîtirê hey. Bo nimûne Yûnanê şêwazekê dîtirê dibêjin eger 17 li sedê denga bi dest xwe ve neyînin hizbê siyasî rêje nizam 17 li sedê ez biristayê li bîra min çûye ve bes çend milyon dolara wê hizbê cerîme dikin. Bo nimûne li Emrîka bîn behsê Emrîka bikin ew hizbeka zeba hizbeka ku ku sindoqeka sindoqa wî ya tijî pare nebîtin neşêtin bêt rikaberiya du hizbê serekî yê yê wekî Komarî û Demokrata li Emrîka bide ku prosa dengdanê de bo nimûne bike ku du sala an ku sê sala berev wê wê heşt heyva dikêşîtin ew ew xula ew ya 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 propagandê bo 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 desteka rêveberiyê an ku serokatiyê me ne meqsed bo Herêma Kurdistanê jî Yanî zor nimûne me ê te di welatê dinyayê de. Ew li vêrê çespand bane. Ke tu di qonaxa veguhastinê de yî, tebî tu hemî gava mihawile bikey tu komelgeha xwe yê girtî ragirî. Ke te komelgeha xwe yê girtî ragirt û tu şêy jî wekî merce'ê û şêy serkêşa wê netewê bikey ji bo qonaxa veguhastinê de. Êkê ji kêşê di here ser, yanî şîn bijim kêşa here serekî Evrûke ya Herêma Kurdistanê çi ye? Ev hemî ehzabê siyasî cuda cuda ne mane. Xudanê kursîkekê bîçît perlemanê Her her yanî ehzabê siyasî cuda cuda herekê îdeolojiyek, herekê fikrek, herekê ramanek bila ciwaniya demokrasiyê bawerî bi sîstemê gelek wecih bawerî bi sîstemê pluralîzmê ye, bawerî bi sîstemê teedudî ye bes di heman dem de jî ke ke sîsteme ke ke tu pirsê nîştîmanî neteweyî de bihî babetekê biazirînî û xudanê gele û xudanê xwe van hemî bîrokê cuda cuda hebî teban bi boçûna min dê Dê gelek bi zehmet bît ku bişêyî tu wê kodengiya nîştimanî dirust bikey. Xala herî lawaz di hebûna perlemanî de em ê hîn heta sala 2005 ê bi duristahî perlemanî karê xwe kiriye ne çimku me got em ê keyne ser du qonaxa qonaxa destpêkê heta 2005 û 2005 jî heta roja evro ke em tê de yî. Perlemanê Kurdistanê şiya duristahî karê xwe biket ya ne û xara herî lawaz Nabîte eva vê gavê ku em bijîn biryara hefteş sedê cêbecê nekir, her kesekê tiştek hebîtin destwerdanit pirsên gelek em bijîn hestiyarên navxwe welatê jî da kir. Kek Bilbil, tebî te moza berê xwe bideynê her dema li her deverekê bi rastî perlemanê dewrê xwe hebîtin, bi rastî endam perlemana wek endam perleman dewrê xwe bibînîtin û û û karê perlemanî çi ye bi diristî, Diristî çalak û aktîv bibîtin ku du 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 xalê here giring karê perlemanê bû çûna min êk cooperation bêjinê hewkarî ya duyê jî balans e ragirtina balansê bi taybet di navbera deselata yasadananê û deselata cêbecêkirinê de ew ew herêm ew dever ya gihiştiye astekê başê demokrasiyê. Her gava perleman dewrê xwe bibînîtin. Ji ber wê yekê eger em behsê aktîvkirina perlemanê û çalakiya perlemanê behs bikin, bi perlemanê ka dewrê xwe heye dewrê xwe nîne, ev e hevdem e digel ku me ku pirsê diyê gelek giring e di serastê herêmî em şên bijînê. Me divêt û nevêt e Herêma Kurdistanê beşeke ji hikûmeta Iraqê, beşeke ji Iraqa ku yekgirtî me divêt û nevêt e. Iraq jî beşeke ji li devera Rojhilata Naverast de. Rast. Dewrûberê wê, cîranê wê, dem yanî bo mesela demokrasiyê, bo mesela perlemanê ku dewrê xwe hebîti ku ku feqera serekî ya ya demokrasiyê ye bi serahet em çê bêjînê. Yanî hêşta gelekî me em behs ser bikin ku bi rastî Rojhilata Naverast û Iraq û Herêma Kurdistanê hêşta ew demokrasiya cêgîr jî heye ku perleman bi rastî ew jî cêgîr bîte istiqrara xwe hebîtin. Her gema demokrasî cêgîr bû Ew ew hingî jî di di perleman jî cêgîr bî, dê siqara xwe bînî. bibînîtin û dê çalak û aktîv jî bibîtin jî. Bes ez minê dana ez tewequê dikim bo 20 salê hatî jî heta seh salê hatî jî ez geşbîn nînim ku ev şêwazê perlemanî ku me yê heye çalak û aktîv û dewrê xwe bibînîtin di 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 cergê demokrasiyê de bo Rojhilata Naverast ez wesa nabînim heta seh salê dijî ku wesa cêgîr bibîtin. Bi giştî Rojhilata Navîn naverast yanî bi Herêma Kurdistanê jî be. Taban Herêma Kurdistanê beşeke ji Rojhilata Naverast me divêt û nevêt e. Ya duyê Herêma Kurdistanê. Ya duyê jî em ji bîr nekein yanî ev şêwazê gengeşa munaqişa ewa nûke bi curet nûke ez bêjim belê ku Herêma Kurdistanê ew perlemanê ku ku em bêjin çalak û aktîv û xeyala xwe de me çêkirî. Xeyala me de li Ewropa heye ku Herêma Kurdistanê nebîne xê hêşta gelekê mayê hêşta gelekê mayê û ev em tebî destxweşiyê li Herêma Kurdistanê jî bikin ku ez bi serahet vê di bernameyê te de vî tiştî dibêjim heta ev rûke zorîna bîrmendê di siyasiyet Rojhilata Navîn bi taybet yê Erebî li dewletê Xelîcî bigire Li zor welatê diyet erebî bike curet nîne vê tiştî bêjin jî. Bawer bike her neşên rexne jî bigirin jî. Bes bes bi boçûna min jî ew şêwazê rexne a me heye jî ez nadinim rexnegirtineka lojîkî û eqlane. Min a dane rexnegirtineka beralayî. Yanî ya ya tenzîm û rêkxistî nîne. Zor can. Yanî ma her kesek bi layê xwe ve her tiştekê. Îtîcahê xwe ve rexnê li yê dî Belê belê. Zor baş e. Em dê biraderekî wergîn ser hêlê ye babetî dê zivrîne wî baş. Kak Azad ê bar baş. Kak Azad, fermo bira. Êvara baş kak Bilbil. Baştir birayê min, fermo. Zor spas. Xiradna mêvanê rêzdar Doktor Hewarê jî dike. Zor zor spas bira, kerem ke. Diyar e Doktorê berêz amaje gelek bi xalek giring û her li dîroka parlemanê min nevêt gelek amaje bikir min ji aliyê akademî ve gelek can behs kir. Bes min vêt li ser asta Herêma Kurdistanê qiyas bikem wekî em zanîn Doktorê berêz jî dizanit ku di parleman du rolê girîngî heye. Rolê teşrî'dananê, yasadananê digel çavdêrîkirina cibicikirina wa yasanan. Ev du rol e, eger bê tetbîq key ser waqe'ê niha ya Herêma Kurdistanê ku paketina Parlemana Kurdistanê bi sebeba wekî doktor amaje pê kir mustelehek çê nebûna sinûr e yaxud berelayî ye, partên deselatdar û partên opozisyon jî tê de berpirs in. Kak Bilbil. Û her hemî partên siyasî jî tê de mustefîd in. Ez ê amaje bandorî wî dikem. Eger parlemantar jî wekû doktor amaje pê kir, Nimûnekê hera besît ku pek ketiye boçî heta niha parlamenterek neşêye bi awayekî kesayetî serbixwe dest ji kar ve rastkêşit, îstîqale did. Eger aliyê berjewendîya wî tê de ne. Bi me dît li demê propagendeyan çi dikir em di nav parlemana Kurdistanê we dikin bi dax ve. Nûnerên Herêma Kurdistanê li parlemana Iraqê jî ev propagende. Xala giring min viya amaje pê bikem kak Bilbil, ew ê doktor jî divêt amaje pê ke parleman ne cihê serekiya hevrikiya nêvbera partên siyasî ye. Ez di du nimûneya bohînim ku bandûriya pexistina parlemana Kurdistanê çawa tesîr ser sulta qezaî kirî. Niha em dizanîn qanûna jimare sê 2006 ê ku qanûnê îrhab e. Demî wî ser ve çûye Herêma Kurdistanê niha qanûna ya Sizadana Iraqî ya jimare 111 69 kar tê tekirin. Qanûnê îcarê eqar her demî wî hatiye ser vekirin bi qanûnê jimare 78 ê bi 79 ê Iraqî tê tekirin. Em zanîn eve urfeke li hemî welatan parleman ew cîhetê ye ku efwê am derdiket. Eve çendîn yê zîndankirî daxwaz dikin ku parleman bête aktîvkirin belê şerîyeteka Bi dax ve partên siyasî bi opozisyon jî ve kak Bilbil negihiştine we'ya hindê ku parleman wekî doktor amaje pê kir û bigire parlemantar jî ku yên nav zikên hizban hatîne wî cihê de wî rolê dibînin ku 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 di gewretirîn dijayetîkirin nav parlemanê nabînin ku eger wekî min nimûne amaje pê kir eger te qanûnek nebid hakim il mehkemê ser çi esasekê qanûnî şûl bike aya parleman tinê Rolê hizbî dibînin, bes bi dax ve. Boçî min amaje bi va xalan kiri kak Bilbil, parleman cihên hebûna kesayetiyên akademî ne ku dizanin girîngiya civakî û siyasî û aborî bo civakê çi ye, piştî hingê hizir ji hizbên xwe û piştî hingê ew ê min amaje pê kirî bi dax ve berîkên xwe ku komeka meaşî werdigirin niha îrada hindê nîne dest ji kar vekêşin. Eve çend sal e parleman hatiye ji kar xistin bila mûçeyê parlemantariyê wernegirin û zor Zor baş. Zor zor spas bo te. Destê xwe dana ser gelek birîna heqîqet hemî jî ew bûn yên ku cenabê te gotîn û wî jî hindek îzafe ser hebûn nimûne wekî ku ew dibînîtin koma vê hemiyê de Parleman ta radeyekî gelekî mezin şiklî ye yanî hema tişteke hatiye danan û hindek xelk diçine wêrê zorbeya wan kesa ew in ne kesên akademî ne di biyavê xwe de nimûne dibiştê ev kese di lijna karebê de hîç tiştekî lê nizanî dibiştê ew kesê dî di lijna saxlemiyê de emrê xwe nezaniye navê vê hebkê çi ye an navê ya dî çi ye heqîqet û heta dîmayê behsê hindê diket ku parleman heta vê gavê bûye cihê milmilanê an em bijîn Safîkirina hizba hizba digelek sîraa hizba digel êk û du. Eqlê kurdî, eqlê hizbên kurdî negihiştiye wê wî astî ku vêrê cihê hindê nîne. Vêrê cihê çi ye? Danana yasaya û dîvçûn û cêbecêkirina wan yasa wekî ku cenabê te jî amaje pê kirî. Ew bi xwe ew 200 û nêzîka deh dewletê serasê cîhanê ku me hey 193 dewlet ku endamê netewetiyê girtîne Ji wana 160 dewlet teqrîben sîstemê perlemaniyê hey. Yani ez şên bêjime te piraniya wan sîstemê perlemanî bi taybet li Efrîqa bigire Amerîkayê Latîn û Asya zorîna sîstemê perlemanî di van ewê de dane. Bes ez şên bêjime te yanî perleman di van deverê welatê taze pêgihiştiye ez şên bêjime te welatê di qonaxa geşesendinê de ne. Adeten perleman zor dewrê xwe nabînîtin wek wek ew welatê ku di yê pêşkeftî wekî Ewropa hene. Ji ber wê yekê jî eger em berê xwe bidin Ewropa jî bo kek azad jî eşên bêjim yanî serdemê ku ku Ewropa jî berev gurankariyet bineretî ve diçû hêdî hêdî serastê muzahira bigire, tezahurata bigire yan jî Demê çendê em şoreşa bigire. Wî astî bi rê ve çû. Demê yanî salek bû, deh sal bûn, 25 sal bûn wekî me. Xwe piştî şoreşa Feransa, piştî şoreşa Feransa berî 200 sal e heta nûke hêdî hêdî Ewropa û sîstemê perlemanê Ewropa hêdî hêdî cêgîr dibîtin. Anku berî şoreşa Feransa me digotine melikêt melikêt destûrî. Berê berê şoreşa Fransa melik bûye yanî destûrî çi dewrê xwe nebûye. Bes piştî şoreşa Fransa digotinê melikê destûrî. Zorîna welatê nûkeyê Ewropa wekî Holanda bigire, wekî Spanya bigire, wekî wekî Brîtanya bigire, wekî Swêd bigire evane ke melik jî hebûyne hene heta nûke jî bes melikê destûrî ne anku ew neşên her karekê bixwazin bikin belku bi rêka destûrî ye. Destûrekî heye, destûrê li ser melikî yanî melik neşe tiştekî bes piştî berê şoreşa Fransa her tişt melik bûye. Yanî di van 200 salê vê dîmayîkê de ev gorankarên mezin Ewropa çêbûye ku perleman jî wisa dewreyê xwe yê çalak û ciwan û aktîv bibîn ew pênasa ku me bû hey. Li Rojhilata Naverast jî eyn wisa ye. Yanî Rojhilata Naverast jî bi boçûna min yanî Gelek caran ez bo teleba û qutabiya jî dibêjim, yanî bi curet ve 150 sala di warê hindek çemkê demokrasiyê, hindek binemayê perlemanî, hêşta 150 sala 200 sal li Rojhilata Naverast yê li paş Ewropa. Yani ez çim bêjime te nûke bo nimûne me behsê melikî kir dirist e? Heta şoreşa Fransa melikî desthilateke mutleq hebûye. Bes piştî şoreşê hêdî hêdî lawaz bûye ser rastê Ewropa. Bes ev rûke Rojhilata Naverast de em ê dibînin ke melikî çend dewrê xwe yê hey. Roj bi rojê zaltirê lê têtin. Urduna cîranê me, Urduna cîranê Iraqê, Siûdiya cîranê Iraqê heta ev rûke li Siûdiye kesekê dibîte wezîr te bît ji binemalê bîtin. Eger binemalê nebît neşit bîte wezîr. Yanî hesêb bike eyn nûke ye û serdemê şoreşa Fransa ye. Meqsed yanî ka çi bihête kirin ev herême Rojhilata Navend bereva gorankariya ve biçîtin. Yanî gelek pêngavê tavê tavêtîne. Bi taybet destpêka sîstemê niyê cîhanê piştî not û êkê ve ku Kurd mifayê êkê bûye di vê sîstemê niyê cîhanî de û ev berhemê nûkeyê me heye Herêma Kurdistanê û hikûmet û perleman û muessesatê ku me ne hemî wî berhemê sîstemê niyê cîhanê destpêka not û êkê bûye. Bi boçûna min gelek bizav ve hewlê hatine de. Ewropa gelek mihawlekê ku sîstemê democratization proses bêjinê. Prosesa demokrasiyê Rojhilata Naverast de bihêz bikin. Çunke ke demokrasî bihêz bû otomatîk perleman jî dewrê xwe bînîtin. Ke demokrasî lawaz bît perleman jî dê lawaz bît wêre de. Yani her deverekê dinyayê wesa ev bi xwe wekî miyarekê ye, miyareka siyasî hatiye rawestandinê. Ya duwê jî em ji bîr nekin bo xelkê me yê Herêma Kurdistanê bi serahet Yani ewa nûke ewa ewa medya azad me ye hey, ew gengeşa azad me ye hey heta nûke ser ewa yani boçî em dihêlîne berî bêjînê madem berî 200 sal ev welatên henê hêdî hêdî geştine amanca xwe yani meqûl e em bêjîn. Bo me jî sed sal yan 200 salê dîtin. Axir wa 200 sala ev mîdya azad nebû, ev zî gehandina vî wextî nebû. Bo çî em wa 200 sala xirekê kom nakeyn û di 25 salên vêga vê derbas bûy em li wa 200 sala li 25 sala serif nakeyn. Taybet piştî sala 2005 yan piştî sala bijîn 2003. Belê. Kek Bilbil pisyareka cihê xwe de ye. Yanî reform û çaksazî bi darê zorê çênabin. Naçê bît reform û çaksazî tu bi darê zorê çêkey. Tu bi teedayî di nav mujtemeyê de cêbecê bikey. Rast. Taybet di demê tu wekî vê gavê de. Pêwîst pêwîstî bi mîkanîzma ye. Pêwîstî bi wextekî dirêjxayîn e û kurtxayîn e jî. Pêwîst e plan û plan te bo hebîtin. Bernameyên dirêjxayîn. Bernameyên dirêjxayîn te bo û pêwîst e tu şûl bo bikey ji bo vê çendê jî. Û tu bi tenê jî neşê bikey jî. Belku hindek ji wan planê dirêjxayîn Tu girêdayî bi dewleta xwe ve yî, tu girêdayî bi dewletê eqlîmê ve jî girêdayî. Tu neşê wekî Fransa em bihên behs ser bikin ke gora serhildan çêbû berev sîstemê melikî berev sîstemekî destûrî ve çû pişî şoreşa Fransa de otomatîk tesîrê li Almanya kir, otomatîk tesîrê li Holanda kir, tesîrê li Brîtanya kir, tesîrê li welatê dewrûberê xwe kir. Ji ber wê kê dibêjin bû mesela serhildana serhildanê cemawerî bû çaksazî û reforma Serdemê xwe de Fransa Fransa destpêşxer bûye bo vê meseleyê de bes evroke em ê dibînin ke Almanya hêdî hêdiya serkêşa serkêşa Yeketiya Ewropa diketin bo gelek kuspê serekî bi taybet di pêwendiya di navek digel Amerîka digel Rûsya bigire. Eger em bên behsê Rojhilata Navrast jî bikin bi taybet me du dewletê zilhêzê di Rojhilata Navrast me yê te jî wekî wekî Tirkiye wekî Îran gelo şêwazê perlemanê wan di çi ast de ye? Eger em behs ser bikin, em ê bînin Tirkiye ke Erdogan Erdogan çi bi serê perlemanê îna ne otomatîk sîstemê wê guherî berev sîstemekê serokayetî bir. Em bêhn berê xwe bidene Îranê. Çend endam perlemanên bijîn deste ser. Em bêhn berê xwe bidene Îranê ke ke wîlayet feqîhek me yê heye li ser desthilatê ku ku şûrayê nigehban me yê heye 12 kes in ew in yasadanan ew in perlemanekî heye jî dirist e me perlemanê bes wî perlemanê çi desthilatî ne. Çunke her tiştekê di perlemanê derkevî te bît bi wê şûrayê nigehban biçî 12 kes in 12 malan e te bît ew biryara dîmayîkê bidin. Di biryara dîmayîkê jî hemî zivrî te bima wîlayet feqîh de. Enê berê xwe biderê Rojhilata Navîn di çi qonax de dijîtin. Em nûke berê xwe bidêne ev qeyrana here serekî ya me ya Herêma Kurdistanê ku me hey pekxistina perlemanê. Me ne navê danê pekxistina perlemanê. Enê bi boçûna min mesele perleman nîne. Mesele pekxistina perlemanê ne, mesele bîrkirinewa eql û kulturê pêwendiya di navbera kesayetiya, pêwendiya di navbera ehzabê siyasî, pêwendiya di navbera kesayetiyê êkê yê di ehzabê siyasî ne. Enê eql eve ye mesele, ne mesele perlemanê, ne mesele hikûmetê, ne mesele muesesat e, belku Ew şêwazê bîrkirina mirovî ye. Ew gelêk êk nînin et patka perlemanî de şikest. Na ez bi vî şêwazî nabêjim, belku ez bi şêwazeke dî dibêjim. Hêşta yanî Arend Lijphart gelek can The Pattern of Democracy kitêba xwe de gelek can bêjîtin. Ew kulturê sivîk ket nav civakekî de dirust nebîtin, desthilata siyasî jî ew kulturê sivîk nabîtin. Çunke boçî dibêjîtin Heykelê civakî heykelê siyasî dirust diketin. Eger eger îman û bawerî û û û û û û hezaret û medeniyet di nav heykel heykelê civakî dirust bibîtin, otomatîk heykelê siyasî jî dê wê hezaret û medeniyetê xwe wergirîtin û dê cêbecê jî ketin. Çunke ew heykelê siyasî li kî re hatiye? Yê li heykelê civakî hatî. Ji ber wê yekê dibêje tebî demokrasî li nav cemawerî biçît bo desthilatê. Ew demokrasiya cêgir e. Bes eger demokrasî li desthilatê hat çû nav civakê ew demokrasiya cêgir nabîtin. Ya darê zorê ye. Belku ya darê zorê ye dê bîte şêwazekê totalîterî û şêwazekê dîktatorî. Ji ber wê yekê dibêjin Rojhilata Naverast çi cara demokrasiya cêgîr nabî çunke li darê zorê li serî têt bû nav cemawerî de. Hene ve du miadilet pêk ve girêdayî ne gelek girîngiya xwe ya heye. Ji ber wê yekê em bêhên berê xwe bidêne mujtemeyê medenî ye ew rêxrawê civakê medenî ka çend dewrê xwe dibînin me me nîne yanî kitêbeke gelek can vê dîmekê ya derkeftî gelo Civil Society in Middle East ke me heye yan me nîne. Yanî bo cihê şikê ye. Hindek nimûna tînîtin. Yanî encamê wê derdikevîti ku ew mujtemeyê medeniyet ku di astê pêwîst de hene, pênas û tebîra wê hey, me di Rojhilata Navîn de teqrîben nebûye û nebûye jî neçêbûye jî çunke ew demokrasiyê cêgir nebûye, nehatiye dirustkirin ji ber wê yekê jî. Bûye, tebî di hewlatiyên me gelek hişyar bû di wê çendê, gelo perleman aktîv bî yan aktîv nebî dê çi hête guherînê? Dirust e îhtimala hizbê siyasî. Lêk nêzîk bibin. Lêk nêzîk bibine ve bes di heman dem de jî ek bihên berê xwe bideyne jî yanî fetra fetra 1998 heta 2005 mane perlemanê çalak bû aktîv bû du layenê siyasî me hebûyne jî rêkeftineka stratejî di navbera we de hebûye herêma Kurdistanê istiqrara siyasî hebûye çalak û aktîv bûye jî bes Ew gorankariyê serekî û ev meselê dabeşkirina meselen ya mûçe em bêjin ya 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 Perlemanî kir an her du hizba kir. Meqsed 2009 dehê wê ve em ê berê xwe bidenê ev destkevtiyê mezin ê Herêma Kurdistanê ku ku li 2009 dehê heta 13 bi dest xwe ve înaye jî li wî serdemî de ev tişta hemî nebûye jî. Meqsed bêjim yanî milyara milyara pare daxilî Herêma Kurdistanê bûn 2009 dehê 11 12 heta 13 2013 kef qeyrana bi Herêma Kurdistanê çêbû gelek car ez dibêjim çi cora wekî xwe nazivrî te ve wekî 2013 lê nahê te ve wekî 2012 lê nahê te ve heta deh salê din jî ez bawer dikim ev qeyranê dê tesîra xwe ser mujtemeyê hebîtin û dê tesîra xwe bandora xwe hebît ya berdewam jî bêjîm bûye bi biçûna min wekî taybetmendê Rojhilata Navîn ez wisa dibînim ke Herêma Kurdistanê beşeke ji wan mewcid gorankariyet Iraqê de çêdibîtin. Beşeke ji wan mewcid gorankariyet ku di Rojhilata Navîn de dirust bîtin jî. Em neşên xwe li paş bêxîn, belku em beşekê ji wan gorankariya û em çi cara jî neşên Swêdeka duyê li Kurdistanê dirust bikeyn. Em çi cara neşên Holandî Holandeka perlemanî, sîstemê perlemanî Holandî li Herêma Kurdistanê dirust bikeyn. Nexêr, sîstemê perlemanî eger hebî jî Li gor taybetmendiya eqliyeta vê deverê, li gor eqliyeta mujtemeyê me, li gor cografya siyasî ya Herêma Kurdistanê dê bîtin û ew bîrokeya azad û ew fikra azad û ew me heye jî dê bîtin li gor fikr û eqliyeta vê deverê bîtin. Naçê bît em wekî Ewropiyekê hizir bikin, naçê bîtin em wekî rojnamevanekî Ewropî, wekî siyasetmedarekî Ewropî hizir bikin û bên van fikr û efkara li vê re cêbecê û tetbîqî nexêr. Bîtin em wekî wan fikir bikin lewma halê me. Du dinyayê lêk cuda ne. Ha êk ji yanî kêşa here serekî ev e bûye bi biçûna me gelek can te îşare bê da. Ew ew sîstemê perlemanî ku li Ewropayê divên di vê re cêgî kirin ev e bi xwe mehala ser jî nagirîtin bi biçûna me. Zor baş e. Em dê behsê demê min gelek em bêjin kêmê may bes ez dê behsê hebûna perlemanî heta Nemana perlemanî pekxistin ku heta dîma ji rûyê em bêjîn nîv dewletî de nemana perlemanî heker xwe şiklî jî bîtin. Lê çi ye? Xelkekê dengê xwe dayî opozisyoneke hatî heke xwedanê kursîkekê bît yan heta heke xwedanê 28 kursîka bît. Hatî li vê rûniştê xwe rê û giftugo rojane têne kirin û em bêjîn xelkek jî bîn giftugo tête kirin. Pekxistina perlemanî xwe bi vî şiklî jî bîtin. Çend zarar û ziyanê digehîn te pêgehê kurdî li ser astê nîvdewletî? Bi boçûna min pekxistina perlemanê bo hindek layenê siyasî ya bûye ya bûye mîkanîzmek ya bûye înstrûmentek ku bi kar bînî ji bo berjewendiya xwe. Mixabinî ve naçe bît wasa bîtin. Xwe perleman jî hatiye pekkirin bes em ê dibînin ke teamula komelgeha nêvdewletî gel Herêma Kurdistanê çawa ye. Her wisa bê ku her perleman nehatiye pekkirin. Ma ne? Teamula pêwendî komelgeha nêvdewletî. Em bêjîn yanî heke tu mezintir sehkeyî bo çi em nabêjîn belê xelkek evrûk he. Nimûne em ê behsê rîfrandûma vê gavê kên. Bît gelek welat dê bihaneya wê çendî dibîşte te axir te tiştek nîne, cihetek te nîne ku şer'iyeta rîfrandûmekê bide te, şer'iyeta derketina biryarekê bide te. Axir ez ê çawa baweriyê bi te înim û welatekê biyanî yan yê cîran jî be. Bi biçûna min xwe gelek giringiya xwe ye ke perleman bihête aktîvkirin. Zor zor giringiya xwe ya hey û 180 derece debît ev layenê siyasî Herêma Kurdistanê pêdaçûnewê siyaseta xwe de bikin. Carek ku dî bi zewre neve rûyîn nexwarê ka çi pêwîst e bihête kirin. Xala lawaz li kîrê ye. Ka çi pêwîst e bihête kirin bi taybet bi van hewelatiyê Herêma Kurdistanê bi serahet bi taybet ke ev qeyrane dest pê bû li 2014 wê ve Ke hem şer û gel DAIŞ hikûmeta Iraqê em dibînin ke çawa teamulê gel Herêma Kurdistanê diketin. Dewletê eqlimî çawa berê xwe dine Herêma Kurdistanê em dibînin ke bi rastî bi çavekî negatîv berê xwe dine Herêma Kurdistanê. Ji ber wê yekê bi boçûna min bila perlemanê û karakirin û nekarakirina perlemanê bila nekine amrazek. Nekine amrazekî here serî, delîlekî here serekî ji bo danûstandinan, ji bo rêvebirina Her projeyekî neteweyî û nîştîmanî bi biçûna min. Mesela referandumê bi biçûna min ku projeyekî nîştîmanî û neteweyî ye, bila nekine, bi rastî bila nekine, nekine amrazekî here serekî. Axir dê kî biryarê det ku belê ev e teşrî'î ye, Baş e eger, eger, eger bikene amrazek jî, bi biçûna min bila pêdoçûnewê siyaseta xwe de bikin. Her hizbek bîtin bila ew perleman jî bête aktîvkirin û çalakkirin da hemî pêk ve bes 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 dîsan jî eger bête aktîvkirin û çalakkirin jî be bo çînam dîsan dê hinde min baredî dî hêne rêkê da. Ey darê sehrê tu tu nabînî destê layenekî hizbê de bî, darê sehrê jî nebî, darê lêk nêzîkbûnê bo karekirina perlemanî biryana em bêjîn nemana vê heceta ku vê gavê em û civak hemî em bêjîn bo ilkê ser ezmana digirîtin. Yanî nûke eger perleman jî bihête aktîv kirin bi boçûna min dîsan jî ew hecetê di hizba xilas nabin. Inca fikir bi mirivî çêbî di vê re de ke gelo eger çi ne ke hecetê di va hizba xilas nabin ke boçî eger çi ye? Eger yek ji wan xalê here serekî ew e kek bilbil ke gelek tişt bi taybet ke ew ezmê xulqîner serasê Rojhilata Naverast û bi taybet Herêma Kurdistanê li derveyî quweta layenê siyasî Herêma Kurdistanê ye. Me divêt û nevêt e. Li derveyî hêza wan e. Li derveyî hecmê wan e. Hindek em bêjîn welatên dî ne çi heval nêzîk çi xêrî wan e kontrol û yan em bêjîn destêwerdana ekser di nava herêmê de heye. Tirkiye tesîreke gelek mezin li serasê Herêma Kurdistanê heye. Tesîreke xwe ya hey, Îranê tesîra xwe ya li ser Herêma Kurdistanê hey, hikûmeta Iraqê tesîra xwe li ser Herêma Kurdistanê hey. Ji ber wê yekê yanî eger perleman jî bihête aktîf û çalak kirin jî hecetê tu hizba dîmahîk nahên. Xwe boçûnekî hey ve dîmahîkê gelek bîrmend e, gelek kesayetiyê siyasî di Herêma Kurdistanê dibêjin eger perleman jî bihête çalak û aktîf kirin jî bes dîsan hecetê wan wan kesê ku ey muzayedaya siyasî dikin jî xilas nabin jî belku heceteke anku amrazeke vê bi kar bînin Ji bo hilbijartinê di xula pêncê di perlemanê ku li 2000 ku li ku li ev sala li heyva 11 ihtimalê tey bihête birêvebirin carê em nizanin Ew xul wî demî xul em bêjin xilas dibîtin demê ca wê gavê bê nekirin nehê nekirin me gileyî ser wî yanî me kêşe ser wî. Yanî dîsan pirseke dî tê azirandinê eger çi ne ke gelek tişt li dervey quwet û şiyanê layenê siyasî Herêma Kurdistanê ew jî bi boçûna min bes bo xaleke here serekî zivrî te ve ew jî Li gor pêgehê jeopolîtîka Herêma Kurdistanê ye. Me divê tu nevê te. Sinûrên gel vane heniya şiyayê coğrafî ve. Civakê Kurdî hatiye parçekirin di navbera van welata. Di navbera van welata de Tirkiye û Îran û Iraq û Sûriye vane her tim di destdirêjiyê kene Herêma Kurdistanê nan deverê Kurdî bi şêwekî giştî em şên bêjîn. Bes yanî di bernameyê de min vê divê bêjim ew jî çi ye ke Giringiya referandumê di çi de ye bi boçûna me? Îhtimal te zor behs ser habîte kirin, munaqişe habîte kirin. Bes di vê de ye ke heta evro ke netewa Kurd beşek ji nîne ji sîstemê siyasiyê nêvdewletî. Heta evro ke Kurd, mujtemeyê Kurd, netewa Kurd beşek nîne beşek nîne ji wê structurê siyasiyê nêvdewletî. Bes beşeke iş iş Xizmeta cenabê te bikim. Beşeke iş şerkirinê, beşeke iş helgirtina çekî û beşeke iş navbirina tîrorê. Yanî me kesê ser mêzê giftûgoyê ser astê nîvdewletî nîne, lê me kesê helgirtina çekî û iş navbirina hindekên dî û heta em bijîn şerkirin jî me ew heye. Yanî eger mecal te daba min anku şêm şêwazeke dî behsekê ke beşek nîne vê sîstemê siyasiyê nêvdewletî çunke dewleta xwe nîne. Netewa Kurd di Iraqê de bi rêka Ereba beşeke ji wê sîstemê siyasî yê nêvdewletî. Ji layê dî ve. Kurd li Tirkiya bi rêka Tirka beşeke ji wê sîstemê siyasî yê nêvdewletî. Îran jî li Kurd bi rêka Farsa. Ji ber wê yekê bizane ha bi rêka vane em beşeke ji vê sîstemê siyasî yê nêvdewletî. Ji ber wê yekê yanî Wek hawelatiyekî Herêma Kurdistanê, wek wek mamostayê zankoyê Herêma Kurdistanê ez dibêjime van hizbê siyasî bila dîmahîk bînin van muzayedê siyasî bi serahet. Bila em ne bes bîtin hindeka bila em bi rêka hindek netewê dî ne ne ew dibisî beşek vê sîstemê nîvdewletî siyasî nîvdewletî bi serahet. Yanî ev destkeftê siyasî Herêma Kurdistanê û ev wextê nûkeyê Herêma Kurdistanê Gelek gelek bi biçûnamiyê guncayî ye û komelgeha nêvdewletî jî vê baş dizanîtin, li ser xet jî ku piştgiriya netewa Kurd bihête kirin ke bikene beşekî ji vê sîstemê siyasî yê nêvdewletî bi serahet. Ji ber wê yekê bes dî di heman dem de jî ez wê ez geşbîn im bo vê meselê. Geşbîniya min jî di wê wê çendê de ye ke di çi deverê dinyayê de ke berev qonaxa veguhastinê ve çûyîne jî Ê girtineke mutleq hebît nebûye. Îsraîl bo nimûne wextê 48 ê berev dewleta xwe ve çû dewleta serbexweyî ragihandî, deh wezîra çar wezîr dijî bûn. Şeş wezîr digel bûyne. Bes dewleta xwe ragihand. Mexsed. Bila em û hevwelatiyê Herêma Kurdistanê jî hind reşbîn nebîn ser wê çendê ku wela pawayê girtin nîne jî ne. Bila layênê cida jî hebin, bila boçûnê cida jî hebin, bila boçûnê dijber jî hebin. Zor tiştekî îhtiyadî ye xwe demokrasî ye jî ew, zor tiştekî ciwan e jî ew mane. Doktor dayê min her eve bû. Heger cenabê te peyveka dîmo heyke bî tu çê kerem key. Ew bi xwe layenê hewlatiyê Herêma Kurdistanê bi serahet her rexneka li hikûmeta Herêma Kurdistanê bigirin, her rexneka li hezabê siyasî Herêma Kurdistanê bigirin heqê wan e, mafê wan e. Çunke bi rastî pêşmergeyê canfîdayî û qurbanî bi xwîna xwe ev sinûre parastin. Bes wek hewlatiyek û wek pêşmergeyek jî ez çêm bêjim. Pêşniyara min bo hezabê siyasî ew e ke Bila berjewendiyê xwe teskê hizbayetî bidine layekê, berjewendiyê nîştîmanî û netewî berçav werbigirin û hemehmî pêk ve harîkar bin ji bo wî serkeftin û rêvebirin û serxistina referandûma Herêma Kurdistanê ewel 25 neh ku dihête birêvebirin û encamdan. Doktor zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas. Belê bîner û guhdarên berêz, spas bo hewe ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava.